Endama Komîta Amadekar ya Festîvala Arîn Bisk û Zilfên Aştiyê ne. Ji xwe teqrîben nêzî heft meh ne min dest vê projeyê kiriye. Gerez proje di pênc mehê deha de di salvegera şehadeta heval Arîn de batal darxistin. Lê ji bo rewşa korona hat tecîlkirin. Gelek kar û xebat jê re hate kirin. Komîte jê re hate derxistin. Teqrîben nêzî 10 kesan beşdarî vê komîteyê bûn. Rêveberiya festîvalê hat derxistin. Lîcanê tenfîzîn hatin derxistin yê ku li ser erdê kar bikin. Ji xwe festîval kesên beşdar bibin li ser astê Bakur û Sûriyê ye. Yan din jî li ser astê Herêma Firatê ye. Cara yekemîn festîvalekî şano festîvalekî şano bi vî rengî li Herêma Firatê tê çêkirin. Ji xwe têkiliyên me bi derve re jî hatin kirin, ji Başûr, Şam hatin kirin ji bo beşdarî vê festîvalê bibin. Lê ji bo rewşa ku em tê re derbas dibin, rewşên korona nikarin tê re derbas bibane. Ji xwe li kêlekê vê festîvalê me'redekî wênekêşiyê heye. Teqrîben nêzî 25 tabloya tê de hene. 12 tabloyên ên Kobanê ne, sisê yê Minbicê ne û 10 jî Heleb û Şehba ne. Ew tabloyên ku hatinî çêkirin gî girêdayî berxwedaniya Kobanê ye. Festîval bîstî mehê dest pê kir, wê 27 biqede ye. Bajarên ku tevlî vê festîvalê bûnî Tabga, Reqa, Minbic, Kobanê, Heleb, Efrîn vana beşdar bûn. Ji xwe bîstî mehê vekirina bi xwe bi mesrehekî xîneyê hate vekirin û wê her wiha rojê erdek bêldar xistine. Kewnî cara yekemîn e em bêjin me nikaribû bêjin derecat hebin yan cewaiz hebin. Lê salên din wê festîval salane be ye. Her sal di salvegerê şehadeta heval Arîn de wê festîval bêldar xistine. Ew ê wê salên din wê efdel muxric, efdel mumessil, efdel katib, efdel mesreh ew ê hebe. Ji xwe lijna mutabeyê hat çêkirin. Yên ku şanoyan mutabee bike, şanoyê ku werin eredkirin li gorî şert û mercên festîvalê bin. Armanca me ji vê festîvalê wek hûn dizanin gelê Kobanê di gelek şera re derbas bûn, êrîşên her cûr bi cûr êrîşên ku li ser herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê tên kirin û gelê Kobanê di koçberiyekê re derbas bû, di komkujiyekê re derbas bû. Me jî xwest di vê demê de em wek moralekî, wek kêfxweşiyekî têxin hundirê vî gelî. Û ji xwe şano eynika civakê ye. Dikanî wê birê şanoyên xwe re mesajê xwe bi civakê ginî. Her netewek, her bajarek ku dema tevlî vê şanoyê, vê festîvalê dibe, kanê çanda xwe di rê şanoyê xwe re derbasî ba civakê bike.